Îtaeta dayik û bava. Xwedê çi cara heşte nake te rojekê bê îhtirama bavê xwe kir. Xweda çi cara li te xweş nabît heşte nake tu li mala xwe hatiye derê bê emrê bavê xwe. Bê emrê dayika xwe. Ixfiz lehuma cinahe zil. Xwe newî ke eger tu rastî Xwedê heşte dike tu heş Xwedê dikey rabûye li xewê ewe car destê dayik û bavê xwe maç ke. Çoye derê hatiye we ewe car destê dayik û bavê xwe maç ke. Tu nabiye xoşewîstê Xwedê tu rojekê dilê dayika xwe bavê xwe bihêle. Zane? Ewe te dilê dayika xwe hêle bavê xwe hêle tu çoye derê trimbêlek te da. Tekbîra te çi ye li ezaba qebrê? Yek li nêzî ya duwê ya nêzîkbûn li Rebbil Alemîn û xoşewîstiya Xwedê rêzgirtin û îhtiram û li der li kelamê dayik û baba neçine derê. Siza minnetê li dayik û babê xwe neken. Rojekê te neçiya xwe bişoyî tu tiştin. Te neçiya tu piçûk bûyî ço ereqe tirişt da cilkekî ciwan kete be te. Bi xwe da pêxasî mumkîne biçî bes çica netêla tu pêxasî biçi. Rêzgirtina dayik û baba wacibekî ezîm e ni Xwedayê tebareke teala. Eger bixwaze Xwedê li xwe tûre key, Xwedê heşte neket, bê îhtiramê dayik û bavê xwe. Ew ê heta noke bê îhtirama dayik û bavê xwe kirê, noke re tobekî bikin, êdî neken wê şolê. Berê xwe bide ya sê muhebbet el ewliya.